Gençlere sesleniyorum. Öğrencilerim, Siyasetmedarê Tirk Muharrem Înceyê ku di hilbijartinên 2018 de bûbû namzetê Serokkomariyê yê CHP'ê û dû re ji CHP'ê îstifa kiribû, di 17 Gulanê de bi fermî partiya bi navê Partiya Memleket damezrand. Bi avakirina Partiya Memleketê li Tirkiyê hejmara partiyên siyasî bûn 110. Gelo wê ev partiya nû di siyaseta navxwe ya Tirkiyê de û di sîstema tifaqan de bi xwe re çi bîne? Berpirsên partiyê bi sedema ku ew hêj nû hatine damezrandin û hêj erkdarkirinên li nav partiyê didomin, nexwestin biaxivin. Lê li gorî pisporê siyaseta navxweyî, akademisyen Profesor Doktor Tevfîk Erdem, wê Partiya Muharrem Înce nikaribe ji derveyî îdeolojiya fermî ya dewletê derkeve. Ji loma jî wê zêde bandora wê di nav siyasetê de tune be. Çünkü ikisi de aynı kulvar üzerinden gidiyor her ne kadar ideolojik. Li gorî min ji ber helwesta îdeolojîk wê nikaribe zêde alîgiran kom bike. Ji xwe di nava CHP'ê de Muharrem Înce wek tevgereke cudakar tê dîtin. Armanca Înce ew e cara din bibe namzedê serokkomariyê. Lê partiya wê ancax dikare 1% deng bigire. Dibe ku partiya wê ji xwe bi hin partiyên biçûk re tifaqekê nû jî durist bike. Her wiha di bernameya partiya nû de pirsa Kurd jî cî digire, tê destnîşankirin. Ew ê vê pirsê di çarçoveya yekîtî û yekparebûnê de bi rê û rêbazên aştiyane çareser bikin. Daha çok işte Kemalist gruba yönelik bir girişim. Li gorî min bi perspektîfa Atatürkparêzî û Tirkparestiyê pirsa Kurd nayê çareserkirin. Lewra ji bernameya partiyê û ji gotinên rêveberan diyar e ku partî li ser esasê Tirkperestiyê hatiye avakirin. Ji loma jî gotina em ê pirsa Kurd çareser bikin gotinekî rasteqîn nîne. Lewra partiya nû nikare xwe ji îdeolojiya fermî dûr bixe. Partiya Memleketê xwe wek Atatürkparêz û Demokratên Komarparêz pênase dike. Di nav rêveberiya partiyê de jî piranî siyasetmedarên CHP'yî cî digirin. Her wiha sê parlamenterên ku ji CHP'ê îstifa kiribûn derbasî vê partiyê bûn û bi vî awayî Partiya Memleketê li Parlamentoya Tirkiyê bû xwedê sê kursiyan. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere. Bayır, Cemal Bekle, Kani Beko, Selin.